Çep çep. Pîroz be, pîroz be, pîroz be. Pîroz be Rojbîna Rêber Apo. Çep têra, çep têra Lîlî Dayika. Bila dagirker bibîsê. Her bijî, her bijî, her bijî coşê Efrînê, dermayê Efrînê, gelê Efrînê, gelê Rêber Apo ye. Pîroz be, pîroz be Rojbîna Rêber Apo, li Rojhilata Navîn tevahî pîroz be. Rojbîna Rêber Apo, Rojbîna mirovahiyê ye. PKK partiya me, erneke êliya me. Rojbûna Rêbertî rojbûna mirovatiyê ye, rojbûna Rêbertî rojbûna însanê azad e, rojbûna Rêbertî nasname ê gelê Rojhilata Navîn ê demokrat e. Hevalên hêja, hevalên biromet. Rêbertî 72 sal temam kir, derbasî 73 saliya xwe bû. Lê em nikanin tenê bêjin Rêbertî 72 sal temam kiriye û li ser wê umrî Rêbertî bigirin dest. Çimkî rastiya Rojhilata Navîn û di her merhelakê de, di her demekê de şexsiyên şoreşger, şexsiyên ge em bêjin bîr û bawerî, şexsiyên zanist ge derdikevin mora xwe li dîrokê dixin, carekî din Dîroka a mirî, dîroka bêçare zindî dikin. Hiro em dibînin dinya alem li ser Rêber Apo bêdeng dimîne. Tecrîdê li ser Rêber Apo giran dike. Taybet dewleta Tirkiyê. Em dibîn dewleta Tirkiyê re em dibêjin tu nikanê me ji Rêber Apo qut bikê. Ji ber ku em hirû bi ziman kirine Rêber Apo ye. Ê hirû mêjî dayî me Rêber Apo ye. Ê hirû em ji tirbe derxistine Rêber Apo ye. Ji bo newê jî ji çi ji me were xwestin bi şev û roj em ti carî newestin. Ji bo Rêber Apo em ê her roj çalakiya bikin. Kurdistana.